Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê gulpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk birayên îja selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat hûn tev de bi xêr hatin ser çavan hatin ehlen û sehlen û van temaşevanên me yê ku selam dana em ji wan re dibêjin aleykum selam ve rehmetullahi ve berekat. Gelê temaşevana îro Dibe mewlûda fexrê alemê. Di derheqê heyat û jiyana fexrê alemê Pêxemberê ummetê Muhammed aleyhîsselatu weselam de Seydayê Mala Ebdurrehmanê Bêcirmanî wek helbestekê bi zimanê kurdî li ser heyat û jiyan û siyera mewlûda Pêxemberê aleyhîsselatu weselam nivîsandiye. Em ê înşellah em ê bixwînin. Pir tiştekî watedar û manedar e li ser heyat û jiyana Pêxemberê aleyhîselatu weselam bi zimanê kurdî. Dibê Bîsmîllah dibêjim dikim îbtîda bi rehma Xuda her medî îhtîda. Dibê bi navê Allah Teala dest pê dikim û me hîdayet û riya rast me bi rehma Allah Teala me dît. Her wesfê bi başî tev pesnê mezin ji bo Xaliqê alemê em didin. Yanî hemû wesfê başiyê û pesnê mezin ji Xaliqê alemê re ê ku alem ji tunebûnê xuliqandiya em didin. Selat û selamê digel hurmetê didin em li ser Şafi'ê ummetê. Selat û selam, selawat û selama digel hurmet û rêz û qedr û qîmetê xwe em didin li ser Şafi'ê ummetê ê ku ji ummetê re şefaetê dike yanî ku Muhammed aleyhissalatu vesselam e. Lewra Allah Teala dibê Muheqeq Allah û melaîketê xwe selawata li ser pêxember didin, ey ehlê îmanê hûn jî selat û selama li ser pêxember bidin. Yanî bêjin bê Allahumma salli ala Muhammed. Allahumma salli ve sellim ala Muhammed. Salat û selam li ser Muhammed ya Rabbi bide. Yanî rehma xwe li Muhammed bike. Bibarin salat li al û ashab nemî li ser tev û nasê di rêç wan de bê. Salat û selam li al û ashabiyê pêxember jî bên û çiqa însanê ku di rêç û şopa wan de bin. Ma qesda mewlûdek ezîz peyde kin, kelamê dixwe em pê tezyîn bikin. Yanî me niyete ku em mewlûdek ezîz bi qedr û qîmet û hêja em peyde bikin û kelamê xwe gotinê xwe pê bixemilênin xweşik bikin. Çîrok û xurafa xiyal di nav nekin, sîreta Muhammed em ser ber bikin. Em çîrok û tiştê vala û pûç û beradayî em em behs nakin. Sîyer û heyat û jiyana Pêxember aleyhîsselatu weselam em ê bi ser û ber bikin. Mewlûda bîranîn bi rojê Xuda, wan rojê derbas kiriye Nebiyê Huda. Yanî mewlûd çi ye? Got em wan rojê Allah Teala got Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam derbas kiriye, em wan roja nas bikin. Danazadê mewlûd hesen adeta ne sunnet e lakin ne pîs bid'et e. Yanî di ber xwendina mewlûdê re însan xwarinekê, ziyafetekê çêke ji der û cîrana re yanî ne sunnet e lê ne adetekî pîs e jî yanî ne guneh e. Tu guneh tê de nîne. Werin em biçin tev ser Rewza Şerîf ziyaret bikin wan zewatê letîf. Divê werin em bi hev ne hene ser Rewza Şerîf yanî li ser tirba Pêxember aleyhîsselatu weselam û ziyaret bikin wan zatê qedr û qîmet zatê letîf em ji xwe re ziyaret bikin. Selat û selaman em tewcîh bikin bey'et û îmanê ji nûh ve vekin. Em rabin selat û selamê xwe pêşkêşî pêxember bikin û bey'eta xwe û îmana xwe em ji nû ve vekin. Bi cemî'ê zerratan bidin gur seda, de go dûr nekê me Xuda ji Ehmeda. Em hemû bedena xwe zerrê laşê xwe û bi dengê herî bilind em ji Allah bixwazin ku Allah Teala me ji Ehmed yanî ji Muhammed aleyhîsselatu weselam me dûr neke. Em soz din ku sunnet tam îhya bikin, bibin ferdê salih Ehmed şad bikin. Em soz bidin ku em şopa Muhammed aleyhîsselatu weselam tam em îhya bikin. Û bibine ferdekî salih ji ummeta Muhammed aleyhîsselatu weselam, em wî şad û bextewar û kêfxweş bikin. Xuda û melek tev salatan didin, ji bo nebiyê ummet hurmet şan didin. Em salat û selama Ji nebiyê ummetê re em nîşan didin lewra Allah û Resûlê wî ji selat û selama didê. Xuda emrê me dike bi selat û selam bidin em li ser wî Resûlê xîtam. Em selat û selama li ser wî Resûlê dawiyê Muhammed aleyhisselatu vesselam Allah Teala emrê me dike ku em bidin yanî em bê Allahumma salli ala Muhammed. Heyat û jiyana Rîsaleta Muhammed aleyhisselatu vesselam. Muhammed heyat wî gelek ca mea ew teb'î bi rete weaze her nafea. Yanî heyat û jiyana Muhammed aleyhisselatu vesselam hemû gelek camîe ye. Yanî tişta ku ji însanan re lazim a berferehî di xwe de kom kiriya hemû heyat û jiyana Muhammed aleyhisselatu vesselam îbret in, weaz in, şîret in û her tiştê Ku ji menfîeta însanî re ye. Muhammed ji bo alemê nêmeta bi şexsê serê xwe ezîm ummeta. Muhammed ji alemê re, ji kaînatê re nêmeteke Allah Teala ye, nêmeteke zaf mezin e. Bi şexsê serê xwe ew ezîm ummeta. Muhammed aleyhisselatu vesselam serê xwe Ummeteke mezin e. Ev nîmeteke Allah Teala ye qenciyeke wî ye ku Muhammed ji me re şandiye de ku riya Allah Teala ji me re nîşan bike. Eger ku ne ji pêxembera bê însan wê çawa riya Allah Teala nas bikin? Nas nakin. Muhammed ji bo nazîr û rehmeta sîreta wî zemzem kewser şerbeta. Muhammed ji bo zîrûha Ê bi rih yanî ji bo me însana rehmeke Allah Teala ye. Û siyera wî, heyat û jiyana wî weke zemzemê, weke kewserê şerbeteke qedr û qîmet e. Muhammed ji bo mu'minan usweta, du dunya du uxra bo wan qudweta. Muhammed ji mu'minan re, ji bawermendan re nimûne, ornek û mînakeke xweşik û spehî ya. Di dinya û axiretê de ji bo wan qudweta, seroka, rêbera, rêzan e. Yanî ji Muhammed aleyhîsselatu weselam pê ve em ti kesî dî nekine serokê xwe, nekine rêberê xwe, nekine rêzanê xwe, nekine pêşîvanê xwe, nekine rehber ji xwe re. Rehberê me, rêzanê me her Muhammed aleyhîsselatu weselam. Ji Muhammed pê ve em ti serok û rêzana û serok û mezin û pêşkêşa em qebûl nakin. Tişta ku Muhammed aleyhîsselatu weselam ji cem Allah Teala ji me re aniye Quran û Sunnet em ji wê pê ve ti rêbera û ti qanûna, ti nîzama, ti îdeolojiya û ti sîstema em qebûl nakin. Muhammed beşer e ne wek me beşer, ew e mislê yaqût em in wek hecer. Muhammed însanek e yanî ew jî weke me însanek e. Lê belê ne însanekî weke me ew wek yaqût û mercana tiştê bi qîmet a, em weke kevirekî ne li ber. Te dît kevir her hemû kevir ne eynî ne, kevir heye bi qîmet e, kevir heye bê qîmet e. Muhammed aleyhisselatu vesselam erê ew jî însanekî weke me ye lê ne însanekî wilo bi jirê zêde ye. Ew weke yaqûta ye. Em li berê weke kevirekî ne. Muhemed etara her misk pêrena, ew bexçê gulaya her gul tê hena. Muhemed etara, etar bi erebî mana miskfiroş. Muhemed miskfiroş a, her texlîtê miskê pêre hena. Ew bexçê gulaya her gul tê de hena. Naskirin û muhebbeta Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem wacib a. Wacib e ku em Muhammed aleyhissalatu vesselam nas bikin û em hejê bikin. Ê heta ku em wî nas nekin em ê çawa li pey riya wî çin? Allah Teala dibê ji we re nimûne herî xweşik a. Ve lekum fî Rasûlillahî uswetun hesenetun. Ji we re di Resûlê Allah Teala de nimûneke herî xweşik û spehî heye. Yanî dibê Muhammed bikine nimûne ji xwe re. Ê got em wî nas nekin, em ê çawa wî bikine nimûne, mînak. Îro miletê me kê nas dike? Van sanatçiya, şerqîciya, hozana, hunermenda, mutirba, futbolciya, sînemaciya va nas dikin. Va pîseka xirab a, însanê ji rê derketî nas dikin. Va dikine mînakê xwe. Xort, qîz, Ji heft salî heta heftê salî wan dikine mînak ji xwe re wirnek. Li wira di televîzyonê de û li derve li her derê wan dibînin. Pêxemberê xwe nas nakin. Tu kê nas bike tê wî kê mînak ji xwe re. Quran û sunet û sîret nas bika tê fêhm kê Muhammed wan îhmal meka. Divê Muhammed Tê çilo nas bikê? Hege tu Quran û Sunnetê û sîyer û heyat û jiyana Muhammed tu nas bikê, hingî tê Muhammed fêhm bikê, naxwe vana îhmal neka. Quran û Sunnetê û sîyerê îhmal neka. Yanî dibê ku her musliman tefsîra Quranê bi dersîtî ji xwe re bixwênê. Hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam bi dersîtî bixwênê. Heyat û jiyana Muhammed aleyhîsselatu weselam bi dersîtî bixwênê. Yanî ji xwe tenê re bixwênî jî baş e, wê tiştekî feyde jê bînî lê ne zehf. Divê ku mop dersîtî bixwênî. Yanî yekî zana tecrûbe hosta ji min re bêje. Weke niha yek bê ez naçim tib fakultese, fakulta textoriyê ez naçim textoriyê naxwênim, ez ê wan kitabê textora ê mektebê ênim li malê ez ê xwênim û ez ê bime textor. Wilo çêdibê? Na. Divê ku tu herê li ber destê textorekî, tu wan kitabê textoriyê li fakultê li tib fakulte tu bixwênî. Yani wilo bi tenê çênabê. Xuda go qesem ez bi Quran hekîm bê şibhe tu wî yek ji wan murselîn. Allah Teala di serê suretê Yasînê de dibê ez qesem dikim bi wê Qurana hekîm bê şek û şibha tu ji wan resûl û pêxembera yî. Dibê Yasîn wel Quranil Hekîm. Ez qesem dikim bi wê Qurana Hekîm, Inneke leminel murselîn, muheqeq tu ji resûla yî û ala siratin musteqîm tî li ser rêk û şopeke rast î. Tu wî li ser sirata heq û musteqîm, tu wî sahibê van xuluqê ezîm. Allah Teala dibê tu wî li ser sirata heq û musteqîm, li ser wê riya rast û musteqîm tu wî. Tu wî sahibê van xuluqê mezin, xwediyê van exlaqê mezin tu wî, ne kesekî dî ya. Tu wî rehmeta me li ser alemîn, tu wî xatemê van nebiyê murselîn. Allah Teala dibê, Tu rehma me yî li ser alemê yî. Allah Teala Muhammed şiyandiya ku ji alemê re bibê rehm. Heger biya wî bikin, wê Allah Teala bi sebeb wî rehmê li wan bike. Û tu xatemê Resûla yanî piştî pêxemberan re yanî dawî tu hatiya piştî te re nema pêxember tên. Bi hefsed hezaran hedîs jêr hebûn di singa Ebû Zur'e mehfûz dibûn. Hedîsên Pêxember aleyhîsselatu weselam bi sedhezaran e û hemû jî di singa ê wek Ebû Hureyra û diya me Aîşa û van sehabiyê Pêxember aleyhîsselatu weselam de di hiş û mîjiyê wa de, di singa wa de, di qelbê wa de hatibûne muhafazekirin. Tişta ku Pêxember kirî û gotî sehabiya weke qemerayê yek bi yek. Wê çilo deng ev qemera telefon deng qeyd dike, qemera wî qeyd dike. Sehabiyên Pêxember aleyhîsselatu weselam kirin û Pêxember û gotinê wî yek bi yek qeyd kirine. Û pê emel kirine di heyat û jiyana xwe de pêk anîne. Û ji ê pey xwe re gotina, wa ji ê dî re gotiye, wa ji ê dî re gotiye û nivîsandina. Heta gihayê roja me. Ha di vê navberê de hinek kafir û munafiqan virr û derew li ser navê Pêxember aleyhîsselatu weselam kirin. Lê sehabî û tabiîna ewana tev deşîfre kirin, tev tehlîl kirin, moxil kirin, li bêjinkê dan ê virr û ku virr li ser wî kiribûn hemû tesbît kirin, hemû ji ummetê re ji mislimanan re eşkere kirin. Tev qeydkirîne. Hedîsên rast ê Pêxember aleyhîsselatu weselam em zanin û yek ku bi virra li ser navê wî re hatine gotin em wa jî zanin tev alimê îslamê sehabîya û tabiîya ji me re veqetandina. Kîtabê Delaîl tarîxê hena Di mexazî şemaîl ewsaf tijena. Kîtabê Delaîl û tarîxê hene mexazî û şemaîl ewan kîtabê ku herbê Pêxember aleyhîsselatu weselam û exlaq û wesf û nîşanê wî dibêjin wesfê wî tê de tije ne. Eger me hebin tam milyarek lîsan bi wan wê beyan kin wî nebiyê îyan. Yanî ku milyarek zimanê me hebê em ê bi wî milyar zimanî em ê pêxemberê Allah Teala em ê pesnê wî bidin û wî bidine naskirin. Bi va zimanê ku Allah Teala daye me em naçin van kafir û serok û taxûta û însanê xirab û pîs em reklama wan nakin, propaganda wan nakin, em wan nadine naskirin. Em ê pêxemberê Allah Teala bi însana bidine naskirin. Lewra ew ji me re nimûne ye. Serok û mezinê dinyayê ê layîqê demokrat, komunîst, sosyalîst avana feyda wa ji wa re nîne. Îdî feyda wa çilo ji însanan re hebe. Hem dinyaya însana jî û hem axireta însana jî dikine helakê, dibine helakê. Di fitret Muhammed xerabî nebûn, sîfatê kemalî zêde jêr hebûn. Yanî di fitreta Muhammed aleyhîsselatu weselam de, di tebîetê wî de xerabî, neqencî tune bû. Çiqas sîfatê qenc û başî kemalê zêde jêr hebûn. Ji nefsa xwe zehftir ji Nebî hez bika, xîlafa şer'a wî emel qet meka. Dibê ji nefsa xwe zehftir ji Nebî, ji Muhammed aleyhîsselatu weselam hez bike. Dibê ku hejêkirina Muhammed ser hejêkirina hemû kesî re bê, ser hejêkirina nefsa te re bê. Yanî dibê ku Muhammed ji xwe jî bêhtir hejê bikin, bêhtir. Û xîlafa şer'a wî em emel nekin. Ti carî muxalefeta şerîeta wî, qanûna wî ya ku ji cem Allah Teala ji me re aniye, dibê ku em muxalefetê pê re nekin. Îro Ti dimêzênê însanekî weke xwe ku ji cem Allah Teala tiştek ji me re neaniye û ji riya Allah Teala derketiye û neyartî û dijminayiyê bi Allah re dike weke va serokê layîqê demokrat, komûnîst, sosyalîst vayê taxûtî. Ti dimêzênê însan hez ji wan dikin, xwe ji bo wan xwe dikujin, xwe ji bo wan Didine kuştin, hineka dikujin û xwe didine kuştin. Allah Teala roja qiyametê wê hesab ji va bînê. Yê wa û tevlî va serokê wa yê wa bikê cehenemê de. Allah Teala bê rih min da te, te ew rihê ku min dayî te te ji bo min te fida nekir, te di riya min de, pêxemberê min de, şerîeta min de te fida nekir, te çû te di riya neyarê min de, di di rêya Ji bo taxûtekî te xwe da kuştin û te xelk însanê ku min wa xuliqandibû te wa ji bo min na te ji bo yekî dî te bê sûc û sebeb te zulmen te kuştin. Tu îhya ke şerh û sunneta diwî Van bid'an û xurafan dûr ke ji dînê wî, şerîeta wî û sunneta wî, şopa wî îhya bike. Û va tiştê bid'a û xurafa û dijî Îslamê ji dînê Îslamê dûr bike. Hubba zatê Ehmed wacibê te ya, wesîla necat û xelasiya me ya. Hejêkirina zatê Muhammed wacibê me ye. Yanî em mecbûr in hej Muhammed bikin aleyhîsselatu weselam. Hejêkirina me wilo bi devkî, hejêkirina we ku tu di riya wî de bî. Ev dibe sebebê xelasiya me. Heger em bixwazin dinya û axiretê serfiraz bibin, ji agirê cehenemê xilas bibin û ji vê dinyayê em ji bela û musîbeta xilas bibin, Divê ku em li ser riya Muhammed bimeşin. Hubba wî ye hubba Xuda Zulcelal, îtaa wî ye ya Xuda Zulkemal. Hejêkirina Muhammed hejêkirina Allah Teala ye. Yanî ku tu heja Muhammed bikê tê heja Allah Teala jî bikî. Rabbê alemê dibêya Muhammed ji wan re bêje Qul în kuntum tuhibbûnallâhe fettebi'ûnî yuhbibkumullah. Ji wan re bêje heger bira hûn heja Allah Teala dikin naxwe bidine pey riya min wê Allah Teala jî hej we bike we yexfir lekum zunûbekum wê gunhê we efû bike. Ve men ya'sîllahe ve rasûle kesê ku bêemriya Allah û Resûlê wî bike feqed zelle zalalen mubînen ew ji rê derketiya bi rê derketineke eşkere eşkere ew ji rê derketiya. Îtaa wî ye ya Xuda Zulcelal. Îtaa Muhammed îtaa ya Allah Teala ye. Yanî got tu biya Muhammed bikî tu biya Allah Teala dikî. Lewra Allah Teala emir kiriye gotiye hûn ê biya pêxemberê me bikin. Xuda û melek tev salatan didin ji bo nebiyê ummet hurmet şan didin. Xuda emrê me dike bi salat û selam Bidin em li ser wî Resûlê xîtam. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Zarokatiya Muhammed. Hinekî behsa zarokatiya Muhammed aleyhissalatu vesselam çilo derbas bû. Beriya ku Muhammed werê ser zemîn Ji bîr kir bû milet Rebbê alemîn. Beriya ku Muhammed werê dinyayê, werê ser rûyê erdê, milet, însana Rebbê alemê ji bîr kiribûn. Nizanîbûn ku Rebbê alemê kî ye. Mana Rebbê alemê kî ye yanî rêveberê alemê ku qanûn û nîzama çêke ser serê însana nizanîbûn. Temam digo Allah heye wî erd û asîman çêkiriye lê digo bila eleqa xwe ji me newênê, Em ê ji xwe re qanûn û nîzama çêkin û ji riya Allah Teala derketibûn. Qewîyan zeîf tev kole hiz dikir, awan keçikê masûm sax bin ax dikir. Ê bi qewet, ê bi xwert însanê zeîf ji xwe re dikirine kole. Kê karîba ne bi kê? Weke niha vî zemanî, niha jî kî karibê bi kê, kîjan dewlet karibê bi kê wî dikê zulmê lê dike kolê xwe. Kî karibê bi kê? Şexsî bigira, cemaeta bigira, orguta bigira, van partiyên siyasî, van dewleta kê karibê bi kê zulmê lê dî dikê? Awana keçikê masûm hê bi saxîtî bin ax dikir. Qewîyan zeîf tev kole hiz dikir, awan keçikê masûm sax bin ax dikir. Awanan jin bava xwe nîkah dikir, du qîzê ji bavek ser hev mehr dikir. Yanî beriya Îslamê, beriya Muhammed aleyhisselatu vesselam werê, yekî karîbû bi jin bava xwe re bizewicî. Du xwe bi hev re tanî, dizewicî. Du qîzê ji bavekî yanî du xwe ser hev li xwe mar dikin. Heram e, çênabe yanî. Beriya cehaletê her pîsîtî hebû. Yanî beriya Îslamê, beriya Îslamê di dewra cehaletê de her pîsîtî hebû. Kufr û şirk û zulm û sanem tev hebûn, di Ke'bê di se'yê heykel tije bûn. Kafirtî, înkara Allah Teala, şirîkatî ku heqê hakimiyetê ji xeyrî Allah dane hine kesî dî û zulm kê karîbane bi kê zulmê lê dî bikê û ji xwe zulma herî mezin şirk û sanem hemû tiştê pîsîtiyê hebûn. Heta di Ke'bê de, di hewşa Ke'bê de û di navbera se'ya Sefa û Merwayê de heykel tije bûn. Di wê asrê tarî, di wê heyretê, di weqeta fîlê, di dem fetretê. Di wê asra tarî de û di wê heyretê de, di wê herba fîlê de û di wê wextê ku fetret yanî ev demeke dirêj bû 500 salek bû ku pêxember piştî Îsa re nehatibûn. Muhammed Emîn hat ser rûyê zemîn Muhammed Emîn hat ser rûyê zemîn bi wechek tebîî di Mekka şîrîn. Di wî wextî de, di herba fîlê de, wextê ku mezinê Yemenê Ebreha ordiyeke fîla amade û hazir kir ku ez ê çim Kabê xira bikim. Allah Teala li wê dirê teyr ref bi ref teyr şiyandine serê û wî ordiya wî bi erdê ve pehn kirin weke geyayê ku pez bixwî. Di nav linga de perçiqandin. Wan teyra kevir barandin bi ser wa ve. Kevirê wilo kelandî ji nokê biçûktir û ji nîskê meztir. Muhammed hat wî wextî de hate ser wê erdê bi wecekî tebîî yanî ew jî weke her kesî di wê Mekkeha şîrîn de. Ew xewna diya xwe dua Îbrahîm bi Ehmed mizgîn da Îsayê Helîm. Xewna diya xwe bû. Duaya Îbrahîm bû. Û Îsayê Helîm, Îsa pêxember jî bi navê Ehmed mizgînî dabû. Yanî gotibû piştî min re pêxemberekê werê navê wî Ehmed e. Navekî Muhammed aleyhisselatu vesselam Ehmed. Amînê Muhammed sê roj şîr dida, dixwest herê çola Mekkehê geda. Diya Wîna sê roja şîr da kurê xwe Muhammed aleyhisselatu vesselam. Dixwest ku ew jî herê çola Mekkehê, herê zozanê Mekkehê ew gede, ew zarok. Lewra welatê Mekkehê, bajarê Mekkehê hewa wê ne paqij bû, germ bû, ji zaroka re giran dihat. Êdî adetek hebû li wî welatê Mekkehê, zarokê xwe dişiyandine derve, derveyî Mekkehê li zozana teslîmî koçera dikirin û li wa welata Hewa wê paqij bû, erebiya we erebîke fesîh bû, zda bi ilmê ziman û bi ilmê zimanê dayikê ê erebî fesîh û hewake paqij heta pêşe salî neh salî li wa dira dima wî dî dîse tanîn ji dê û bavê wa re bi heq şîr didane wa. Erê. Helîma Se'dî bû dayîn Mustefa Bi xêra Muhammed hal wan bû sefa. Helîma Se'diye jî ji qebîla Se'diya bû dayîna Mustefa. Yanî bû daşîr, daşîra Muhammed aleyhisselatu vesselam. Bi xêra Muhammed halê wan xweş bû. Yanî wê salê li welatê Benû Se'diya xela hebû, şînî tune bû, baran nedihat, heywanê wa kêm şîr bûn. Lê ku Muhammed aleyhisselatu vesselam hate Welatê wa bereket kete wir de û halê wa xweş bû. Ew pênc sal tam ma li ba Se'diya, wî şeqa singa xwe ewil wir diya. Pênc sala li cem Helîma da şîra xwe Helîmayê ma. Li wê dirê ew mesela qelişandina singa pêxember li wê dirê qewimî. Du melaîket hatin. Wî girtin û singa wî qelişandin û tiştek jê derxistin avêtin û şiştin û dîsa kirine cihê wî de. Ev bi zarokatiya Muhammed aleyhisselatu vesselama qewimî li wê dirê. Jê tirsîn û tanîn teslîm mal kirin, ewan qelbê dayê gelek şad kirin. Êdî Helîma û malbata xwe tirsiyan ku tiştek welê serê Muhammed pir jê hez dikirin û pir qedr û qîmet danê da. Wextê ku ev dît Muhammed aleyhisselatu vesselam pêxemberê me tevlî birayê xwe yê şîr li derva derveyî malê li çolê pezek pez diçêrandin. Birakê wî yê şîr bi lez hatine malê ku hineka birayê min î Ha Qureyşî yanî Muhammed girtin. Heta wilo bi lez derketin çûne pêva û Pêxember aleyhisselatu vesselam hê zarok bû. Mesela serpêhatiya xwe got, Gola hal û mesela du zilam ez girtim û nizam çi kirin, nava min qelişandin û û dîse qelbê min derxistin û xistine cê de û paqij kirin. Tirsiyan ku hineka tiştek jê bikê Rabû wî anîn teslîmî diya wî kirin. Ji tirs tanîn teslîmî mal kirin û qelbê dayê pê şad kirin. Piştî ku li Mekkê tam salek dima, wî birine Medînê xeyr heyvek nema. Piştî ku li Mekkê salek ma, birine Medînê yanî Pêxember aleyhisselam. Bi diya xwe re çû Medînê. Yanî pêxemberê me pêşe salî bû. Diya wî wî bi xwe re bire Medînê cem malbatê yanî xalê wî, malxalanê wî. Heyvek nema û vegeriya. Di vegerê de li wê dirê li Ebwayê diya wî nexweş dikeve û li wê dirê wefat dike. Êdî ciwantiya Muhammed Mustafa aleyhisselam vegeriyan li Ebwa diman leylekê Amînê wefat kir bi girî lehzekê. Vegeriyane Ebwayê şevekê şeva Ebwa ew jî devereke navbera Medînê û Mekkeyê de ya. Amîne li wê dirê wefat kir. Muhammed siparê bapîrê xwe ma, du salan di hîmaya ewî de dima. Muhammed îdî piştî diya xwe re bû siparê bapîrê xwe yî Ebdulmuttalib. Kalê wî îdî bapîrê wî lê mêzan, du sala di hîmaya wî de ma. Muhammed ji bav û ji da ceddê xwe Yetîma kete bin hifza apê xwe. Muhemed ji bavê xwe jî û ji diya xwe jî û ji kalê xwe jî yetîm ma. Piştî kalê xwe re kete bin hifza apê xwe yî Ebû Talib. Êdî Ebû Talib lê dimêzan bavê Hezretî Elî. Ebû Talib îman jî pey re pê neanî. Wextê ku di 40 salî de Muhammed aleyhisselatü vesselam bû pêxember, Ebû Talib îman neanî. Wî 42 sala nebiyê hifiz dikir, Resûl jê îman va wî zahir mekir. Ebû Talib 40 salî, 42 salî pêxember muhafaze kir, parast. Pêxember jê re îman zahir nekir. Yanî Ebû Talib îman neanî. Ebû Talib îman neanî. Zanîbû jî ku Muhammed biraziyê wî heq pêxember e jî û wî diparast jî ji eziyet û şirk zulma muşrika sere dihat jî lê li xwe neneha îmanê bênê. Di ber mirinê de Pêxember aleyhisselatu vesselam jê re got ku apo ku îmanê bêne ez ê roja qiyametê ji te re şefaetê bikim. Êdî ew muşrikê aqrebayê wî jî hatibûne derdora wî Êdî li wan mêzan îman nanî. Yanî li xwe ne niha got îmanê bêne goyê bê ha wela wî jî dev ji me pay biraziyê xwe çû dev ji dînê bav û kala qera ha ew xurûra wî ew gotin nanî ser xwe û bê îman bi kafirtî ew jî mir. Naxwe carna hinek kes zanin ku ev tiştê hene rast e. Zanebûn tenê wan xilas nake. Xurûrek Yan tiştek nahêlê goyîdî îqrar bike, qebûl bike, eva li ser kufrê çi. Weke nayekî nexweş bê, zanê ku nexweş a û zanê ku ev textorê ha jê re rast a û ev reçete û ev derman dermanê wî ya lê naxwê. Ê ev zanebûna wî ku bi nexweşiya xwe zanê û zanê ku dermanê wî jî ev a. Ev zanebûn tenê yê wî ji wê nexweşiyê re hed ke? Na. Divê ku wa dermana wê recetê Di heyat û jiyana xwe de pêk bênê wa îlaca bixwê, wa dermana ji nû wê rehet bê. Umrê wî 12 tîcaret dikir, ta Busra bi ap ra seyahet wî kir. Umrê wî bû 12 salî bi apê xwe Ebû Talib re çû tîcaretê alî Şamê ve. Heta Busrayê bi apê xwe re seyahet kir. Îdî li Busrayê Rahibekî filaha wî dibînê, zanê ku ev zarok, ev Muhemmedê ku di Încîlê de pesnê wî, wesf û nîşaneyê wê hatiye dayîn. Wî dibînê wî nas dike. Melûm Allah Teala di Tewratê de, di Încîlê de wesf û nîşaneyê Muhemmed aleyhisselatu vesselam yek bi yek gotibûn. Van alimê fila û Yewdîya Tev dizanîbûn. Wate ku çav Muhammed ketin hê bi zarokatî jî û beriya pêxembertiyê û piştî pêxembertiyê. Zanîbûn ku ev ew Muhammed e, ev ew pêxemberê axir zeman e. Êdî wî rahibî ji Ebû Talib re got, Got ma ev kurê kê ye? Ev got kurê min e. Rahib jê re got got na. Got dibê got bavê vî kurkî ne sax bê. Got li gorî kitêbê got me xwendiya kitêbê destê me de yanî Încîlê de got divê got bavê vî kurkî ne sax bê. Got hê nehatiye dinyayê bavê divê got miribê. Got rast e wela. Got biraziyê min e hê bi diya xwe bi hemil bû beriya got werê dinyayê bavê wî mir. Got te rast got. Lewra di Tewrat û Încîlê de Allah Teala wesf û nîşanê wî got û zanîbûn got Muhammed wê yetîm were dinyayê. Êdî got çi? Got bilez got wî vegerêne malê lê got Yehûdî wî bibînin yê wî bikujin. Rabû ji wê dirê Ebû Talib vegeriya. Biraziyê xwe yê Muhammedê 12 salî vegerande malê. Bi rast dibû ew şivanê pezê Mekkiyan, wî pez xweş diçêran li çol û çiyan. Muhammed aleyhisselatu vesselam di xortaniya xwe de beriya pêxembertiyê, ew jî bû şivanê pezê ehlê Mekkehê û pez xweş diçêran li çol û çiyan. Dibû ew şivanê pezê Mekkiyan, wî pez xweş diçêran li çol û çiyan. Bi rastî durustî ewî nam dida, bi Muhammed Emîn wî dida xweş seda. Bi rast bû, wî durust bû, wilo namdar û meşhûr bûbû. Navê wî dayîne Muhammed Emîn. Yanî ehlê Mekkê jê re gotin Muhammedê Emîn, Emîn pê vekirin. Heta ku Muhammed Behsa dînê bav û kalê wan nekiribû, yanî beriya 40 salî, qedr û qîmetê wî girtin û navê wî dayîne Muhammedul Emîn, lê kengî dî di 40 salî de pêxembertî jê re hat û dawa Îslamê ji wan re got, got hûn û bav û kalê xwe li ser riya xelet in, hûn îmanê newên li pêşa wa girê cehenemê heye û ji wan îlahê wa û sîstema wa û îdeolojiya wa xeber da, ji wa pût û senemê wa xeber da, ji wan dar û nedwayê wa, ji wê meclisa wa, ji wan serok û mezinê wa xeber da. Got hûn û bav û kalê xwe bêaqil in hûne di riya xelet de ne. Kengî wilo gotî dibûne neyarê wî. Naxwe sere sere. Yanî tu rast yê ez ê tiştê rast bêjim, vira nakim, derewa nakim, hîla li xelkê nakim, vira nakim. Tu vê tenê bêjî, hema va tişta tenê bêjî, kes ji te aciz nabe. Lê got te ji dînê way dijî îslamê ji kafirtiya wa te xeber da. Te behsa taxûtê wan kir, te behsa serok û mezinê wa îdeolojî û neyartiya wa bi Allah re te kir. Tawa dawetî dînê îslamê kir, êdî hingî qebûl nakin. Wê bine neyarê te. Fêmo. Xetîca bi eql û heseb û neseb teklîfa zewacê lê kir ba edeb. Ew Xetîcaya bi eql û bi heseb û neseb teklîfa zewacê bi edeb û terbiye teklîfeke zewacê lê kir. Diya me Aîşeyeke 40 salî bû. Û beriya hingî jî zewicî bû, zilamê wê miribû. Û yeke dewlemend bû, zengîn bû. Teklîfa zewacê li Muhammed aleyhisselatu vesselam kir. Negot dîrek çû jê re got. Ji xulamê xwe re got, xulamê wê jî çû jê re teklîfa zewacê got wela hal mesela be. Ewan çûn wê xwestin ji apê duwê, ewan 20 deve dan sîdaqa ewê. Rabû Malbata apê Pêxember aleyhisselam çûn Xetîce ji apê Xetîcayê xwestin û di ber mehra wê de jî 20 deveh deveh dan. Demêzêna yaw dewra cehaletê jî bû pîrekê hingî a bi xweyî bûn. Yanî ew pîreka 40 salî dîsa di bin hifz û sitara apê xwe de bû. Bavê wê erê nebû, mêrê wê nebû lê di bin hifz û sitara apê xwe de bû. Lê niha Qîzê niha, xortê niha axleb jî. Ya ku dibine 15, 16, hele 17, 18 salî, hele ku bûne memûr, meaşekî wa çêbût, rêya pere qezençkirinê dîtin, ji xwe êdî li malbata xwe jî nabine xweyî. Yanî bi tenê xanî digirin û bi tenê dişixulin, bi tenê diçin. Hele di va TikToka de va pîrek û zilam bêedeb û terbiye bûne, terbiyesiz bûne, bêheya bûne, pera qezenç dikin. Axlebê wa A bi tenê ne. Ne li cem dê û bavê xwe ne. Lewla li cem dê û bavê xwe vê fehşatî û pîsîtiyê nikarin bikin. Yan divê ku dê û bavê wan jî weke wan pîs bin, vê pîsîtiya wan qebûl bikin. Yan jî qebûl nakin êdî bi tenê ne. Axlebê vanê TikTokê de a bi tenê ne. A li mala xwe bin yan Bavê wa û diya wa jî bênamûs û deyûz e. Birayê wa deyûz û bênamûs in. Dibînin ku va keça wa xweha wa va pîsîtiya va bêedebiya di di TikTokê de ji pêr xelkê ve dike û ne xema wî ye. Ew bira aciz nabe, ew bav aciz nabe, ew mêrik aciz nabe. Êdî rehet êdî ew jinik li cem birayê xwe, li cem mêrê xwe, li cem bavê xwe va pîsîtiya dike. Ya na wextê ku piçekî xîret bi birayê wê re, bavê wê re, mêrê wê re hebe, piçekî xîret hebe, Nahêlin, êdî ew jî çi dike? Ji wan qut dibe û diçe bi tenê li deverekê. Di xanîkî de êdî rehet pîsîtiya xwe dike. Bêedebî û terbiyesizîya xwe rehet dike. Axlebê vanê TikToka hala ne. Ji wan hatine dunya şeş ewlad zerîb, heyata ewan bû heyatek nezîb. Ji diya me Xetîca şeş zarokê pak û paqij hatine dunyayê. Çar keç û du kur. Heyateka, heyata wa bû heyateke pak û paqij û temîz. Xetîce, Efîfa ew şêrîn kelam, Cibrîl tanî jê ra ji Reb wî selam. Xetîca yeke pak û paqij û temîz û binamûs bû. Ew şîrîn kelam Cebraîl, ew Cebraîlê gotinê wî şîrîn, jê re ji cem Rebbê alemê selam jê re tanî. Cebraîl wextê ku dihata cem Pêxember aleyhîsselatu weselam, selamê Allah Teala jî ji diya me Xetîce re danî. Ew qencê pîrekê zemanê xwe bû, jê qenctir Fatîma qîza wê hebû. Xetîce qencê pîrekê zemanê xwe bû. Îdî ji wê qenctir kî heye? Fatîma, keça Xetîceyê, keça wê ji hemû çêtir e. Xuda û melek tev salatan didin, Ji bo nebiyê ummet hurmet şan didin. Xuda emrê me dike bi salat û selam, bidin em li ser wî Resûlê xîtam. Allahumma salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina. Hatina nubuwetê ji bo Muhammed Mustafa. Leydi wê niha pêxembertî ji Muhammed re werê. Umrê wî mubarek gihaşte çilîn, Xelwet jê re xweş hat wekî hîn givîn. Dema ku emrê Pêxember eleyhî selatu weselam gihate 40 salî, êdî tenêmayîn xelwet jê re wek hingivî xweş dihate dîtin. Yanî wilo keyfa wî dihat ku wî tenê bê. Diçût kete xelwet di xara Hîra, bi xelwet xwe dûr kir ji tev facira. Diçû diketa şikefta Hîrayê de bi tenê dima. Bi tenêmayîna xwe xwe ji hemû pîs û xiraba û xirabiyê xwe dûr dikir. Bi zikr û bi fikrê qelbşefaf dibû, ji bo wehya Xaliq muheyya dibû. Bi zikirkirina Allah Teala, bi tefekurkirina Allah Teala qelb şefaf dibû. Qelbê Muhammed şefaf dibû, zelal dibû, pak û paqij dibû û ji wehya Xaliqê Allah Xaliq re amade dibû. Ji wehyê re hazirî dibû. Di şeva duşenbê umr erbeîn wehî tanî jê re Cibrîlê Emîn. Di şeva duşenbê Umrê wî 40 salî, Cebraîl Emîn jê re wehî anî. Di şikefta Hîrayê de bû. Dîsa welo diçû sê çar roja li şikeftê dima, têra xwe nan û av xwarin dibir. Sê çar roja wê li wê dirê mênê û dîsê werê malê. Dîsa xwarina xwe bi xwe re bê çend roja li wê dirê mênê dîsê ê malê û heta ku êdî şevekê ji şeva Cebraîl jê re wehî anî. Wî tanî ewelê sûretê Eleq da xwendin bi navê Rebbê xwe yî Xeleq. Jê re ewil çar ayetê sûretê Eleq, Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq, ev sûret sûretê Eleq tê gotin, bi navê Rebbê xwe ê ku xuliqandiye da xwendin, Cebraîl pê da xwendin ku bixwêne. Bi navê wî Rebbê xwe Îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq, bixwêne bi navê wî Rebbê ku xuliqandiye. Naxwe bixwêne lê bi navê kê bixwêne? Ne bi navê layiqliqê bixwêne. Ne di bin kontrola layiqliqê û demokrasiyê de û taxûta de bixwêne. Bi navê Rebbê xwe bixwêne. Xwendineke ku Rebbê te jê razî bê. Perwerde û êytîmeke ku Rebbê te jê razî bê bi navê Allah bê. Xwendina tu 20 sala tu sed unîversîteyê jî bixwênê lê ne bi navê Allah Teala bê feyde tune ye. Ava em ê dibînin dibin kontrol û sîstema va dewletê laîq de dibine textor, dibine muhendis, dibine nizam çi, dibine profesor filan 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 lê zerar ew textoriya wî Ew muhendisîtiya wî, ew nizam serokatiya wî, ew nizam çîka wî. Bêhtir zerarê didê xelkê. Mesela bo textor derdê wî pere qezençkirin e. Divê biraz pere qezenç bikim heyata kê dibe zanê ku ev îlaca ha zerar e jî, ev şiroba ha, ev heba ha ji însanan re zerar e, ev derzî û aşî ha ji însanan re zerar e jî. Lê zanê ku ew şirket dibêje ku got tu ji vê derziya min mesela di salê de hilqasî tu bifiroşê, tu di recetê nexweşa de tu binivîsênî ez dê sedî hilqasî ez ê pera bidim te. Îdî ew textor jî hema kî nexweş were wê antîbiyotîkê, wê şirûbê, wê îlacê dinivîsênê. Şirket jê re gotiye tu vê îlaca min rojê hilqasî bifiroşe sedî hilqasî ji te re. Ya wa bi îlac zerar e jî didê nexweşe. Tu di mêzênê nexweşe evê go organ mafya dikin ma ne textor e. Yekî ne textor bê karê organ mafya bikê. Ê ew ew textorê evê go organ mafya yanî hinavê însana didizin zarokê xelkê didizin kezeba wa hinavê wa gurçikê wa qelbê wa jê dikin û difiroşin didine zengîna. Ma ne textorek e. Li ber destê wî textorî ma ne hemşîre ye. Yekî ne textor bê karê vî sinatî bike. Ha bayê min zarokek da te. Ma tu karê wî kezeba wî jê ke her bi yekî dî vebike. Na divê ku te xwendevan bê, te textor bê. Li ber destê wî hemşîre dişixulin. Meze va nav xwendiye 25 sala tu fakultesî xwendine. Ê dê îdî ev textor wa bi hemşîre bi serê xwe nakin. Bi wara Hakim hene, sewcî hene, serok û mezinê dewletê hemû hevalê hev in. Got ew hakim, ew sewcî, ew esker, ew polîs got ne hevalê wî bin. Karê vê îşî bikê? Nikarê. Ê pera bidinê wa hakima bidê wa sewcîya bidê wa abûqata. Goya vana hiqûq xwendiye, navê dayîne hiqûq. Yaw qanûnê beşerî çi hiqûq tê de heye? Ew hakim dê bila ez pera qezenç bikim, ew sewcî dê bila pera qezenç bikim, ew abûqat dê bila pera qezenç bikim, ew polîs, ew gardiyan, ew midûrê hepsê, ev filan hemû pevre qûl in. Min da vana hemû xwendevan in. Hemû unîversîte xwendine. Yekî nexwendevan nikare vî îşî bike. Yekî nexwendevan nikare vî îşî bike. Ji bo ku xwendina wan ne bi navê Allah Teala ye, Ava tê dimêzênê netîce çi ye? Xwendiye bûa înşaat muhendizî, bûa mîmar. Bûa mîmar. Newlo. Wê xaniya çêkê sixte çêdikê. Sixte çêdikê. Ew însan wê zelzela depremek çêbibê milyona însan wê tê de bimirin. Ê wadê ku wî mutehîdî ew xanî sixte çêkir. Ê ew belediya wê dê, ew waliyê wê dê, ew qaymeqamê wê dê ruxsetê jê re didin. Ew jî xwendevan in. Divê qamû yönetimî xwendiye bo qaymeqam, qamû yönetimî bo walî, qamû yönetimî bo belediye reîsî. Ê ew îdî ser wî re mutehîdekî dî, ser wî re baqanekî dî. Evane hemû çavê xwe jê re digirin. Mesela hemû xwendevan in. Hemû wan mekteb xwendiye, mekteba layîqliqê xwendine newno. Ê ev xwendin bi milyona însanan dikuje. Êdî mînak em karin zêde bikin. Ha ev derziya koronayê hemû senaryo bû, hemû jehr û ziqûm bû, hemû dewletê dinyayê, hemû serokê dinyayê, hemû textor û uzman û profesora ev derzî li dinya alemê xist. Di heydê. Û zehfê wa Wa bi xwe êgo çêkine li xwe nexistin, wan serok û mezina, wa textora, wa filana li xwe nexistin, li miletê weke min û te xistin. Muhammed bi lez hat bi van ayetan, beden wî dilerzî ji tirs heybetan. Muhammed aleyhissalatu vesselam bi van ayetê 4, 5 ayetê sûretê Eleq bi tirs û bi lerz hat û bedena wî ji heybet û tirsê dilerizî. Got min binixumînin, min binixumînin. Diya me Xetîca cil pê de kirin heta ewka wî taya wî jê çû. Got ditirsim tiştek werê serê min. Manima Muhammed ev 40 salî hatiye 40 salî tiştekî halo nedîtiye. Ê di wê şikeftê de, di wê çolê, di serê wî çiyayî û însan yanî kesek werê cemê Cebraîl hat cemê tiştekî ku di heyata xwe de nedîtî. Cebraîl hat û bi şeklê xwe yî eslî xwe şanî wî kir. Ne ku xwe kire şeklê însanekî de. Ê tirsiya. Tesellî didayê Xetîca Efîf. Li bîra wî tanî exlaqê exlaq wî letîf. Wê Xetîcaya efîf tesellî dayê da dilê wî xweş kir. Ew exlaqê wî yê pak û paqij li bîra wî anîn. Digo her tu rehmê dikê li xwe diyan, dirabê li ber barê van ketiyan. Xetîcayê got, Go na wela. Go Allah Teala tişekî nayêne serê te, te şerpeze nake, lewra tu rehmê li xwediyê xwe dike, ê ketî, belengaz, tu li ber barê wa dirabê, bê minnet team her didê birçiyan, tu kesbê dikê bo yetîm sêwiyan. Got tu bê minnet tu team xwarinê tu dê însanê birçî û tu ji bo yetîm û sêwiya tu xebatê dikê, tu dişixulê. Mêhvanan bi zad û îkram radikê, Qesem wê Xuda te qet dayê neke. Got tu mêhvana, tu bi zad û bi îkram tu wa radikê. Ez qesem dikim ku Allah Teala te ji winda nake, te şerpeze nake. Ev diya me Xetîce ev jê re gotin. Xuda zatê Ehmed qet îhmal nekir, şeytan ji Muhemed re teslîm dikir. Weke her însanekî şeytanekî wî heye, wî ji rê derbixê. Lê ê Muhammed aleyhîsselatu weselam Allah Teala jê re teslîm kir. Nikarîbû şeytan nikarîbû Muhammed aleyhîsselatu weselam weswesa jê re çêkê wî ji rê derxê. Werin em li umma xwe guhdar bibin, bi exlaq Muhammed wesifdar bibin. Werin em li umma xwe yanî li dayika xwe Xetîce em guhdar bibin û bi exlaqê Muhammed em jî wesifdar bibin. Em jî exlaqê Muhammed aleyhîsselatu weselam ji xwe re em wesif bikin, bikine wesif ji xwe re em jî weke wî bin. Erê. Xud werin digo em qesem kin bi Xuda Zûlcelal wê dayê enekê me dirêçê delal. Em qesem dikin bi navê Allahê Zûlcelal. Me dayî wê dayî nekê me Allah Teala me di riya dalaletê de, rêya şaşitiyê de me bernadê. Xuda û melek tev salatan didin, ji bo nebiyê ummet hurmet şan didin. Xuda emrê me dikê bi salat û selam, bidin em li ser wî Resûlê xîtam. Hatina rîsaletê ji bo Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Deyîdî heta niha Muhammed aleyhissalatu vesselam ewil bû nebî. Nebîtî pêxembertî jê re hat. Yanî negot dawê eşkere bike û eşkere eşkere dawa însana bike. Piştî re îdî Allah Teala wî kira Resûl got dawê eşkere bike. Ji bo maslahet zehf Xuda wehyî birî Zeman bû li Muhemed cemrek ji agirî. Piştî wehya ewil a şikefta Hîrayê, demek wilo îdî wehî qut bû, Cebraîl nema hat, Allah Teala wehî jê re neanî. Hêya û Pêxember aleyhîsselatu wesselam îdî bêriya wî Cebraîlî kir. Ew ê got şikefta Hîrayê de ewil dîtî, demek îdî xweşanî kir û qut bû, hew hat. Winda bû. Ev zeman Allah Teala demekê ji bo wî meslehetê wilo hewce dikir, wehî qut kir, êdê îdî ji Muhammed wext bû weka pilinkî agir. Fîraqa ji wehyê gelek zehmet a, dûrbûna ji Cibrîl bêşek eziyet a. Qutbûna ji wehyê gelekî zehmet a. Dûrbûna ji Cebraîl bêşek û şibha eziyet a. Lewra Muhammed aleyhisselatu vesselam êdî ji wehyê qut bû. Bêriya Cebraîl kir, ji Cebraîl qut bû. Xuda wehyî şiyand û neda wî cefa, bi rîsalet mizgîn da Cibrîl ba wefa. Êdî Allah Teala neqla diduwa wehyî şiyand, cefa neda pêxember, û bi rîsaletê Cebraîl mizgînî dayê da. Cebraîl hat wî kire Resûl. Wehî hat bi emrê Ezîz Muqtedîr, bi serê Muzemmîl digel Muddesîr. Êdî wehî hat bi emrê wî Allahê Ezîzê Muqtedîr. Goyî Ezîz a, serdest a, wî Muqtedîr bi hêz û qewet a û zora neyarê xwe dibê. Bi serê sûretê Muzzemmîl û digel sûretê Muddessîr wehî jê re hat. Ya eyyuhel Muzzemmîlu û ya eyyuhel Muddessîru. Evan her du sûret a. Serê van sûretan dibûn jêr du per. Serê va her du sûretan jêre bûne weke du bask, du pirt. Bi xwendin û dawê dikir ev huner. Bi xwendin û dawê ev ev sinetê xwe pêxemberê me meşandin. Îbadet, qîraet di muzemmîl hebû, di muddesir umûrê dawê tije bû. Vêga sûretê ya eyyuhel muzemmîlu divê ey ewê ku xwe li cila pêçaya, qumil leyla. Bi şev raba ji xwe re li mêja bika, Quranê bixwêna. Sûretê Muzemmîl wê rakir ku raba bi şev ji xwe re li mêja bika, Quranê bixwêna. Û di sûretê Muddesîr de jî emrê dawê ku ya eyyuhel muddesîru qum feenzir, ey ewê ku xwe li cila pêçayê raba hişyar bika. Millet bitirsêna. Kafira bitirsêne. Wa Rabbeke fekebir Rabbê xwe tenê mezin bidêre. Mezinatî bila ji Rabbê te re bê. Mezinatiya Rabbê xwe îlan bike. Allahu Ekber bêje yanî. Bila mezinatî ne ji taxûta re bê. Mezinatî bila ne ji serok û mezinê îlahê û Rabbê sixte re bê. Mezinatî Allahu Ekber ji Allah re ye. We siyabeke fetehir û cilê xwe pak û paqij bike, we rujze fehcur û ji tiştê qirêj û pîs û genî yanî ji şirkê û kufrê xwe dûr bike. Îbadet, qîraet di muzemmîl hebû, di muddesir umûrê dawê tije bû. Îbadet bê dawa ruhbaniyeta, dawa bê îbadet tiştê şideta. Mezê îbadetê ku bê dawa. Tu îbadet bike weke tu bê ez ê mêj bikim rojî bigirim lê ez dawa teblîga îslamê nakim. Ez eleqa xwe bi kesî nayênim, serê xwe ji kesî nayêşênim. Ev dibê ruhbaniyet. Weke ruhbaniyeta ku filaha derxistî ji xwe re. Di îslamê de ruhbaniyet nîne. Û dawa bê îbadet jî tiştekî zehmet e. Yanî tu dawa însana dikê bal îslamê ve û tu bi xwe tu bi îslamê emel nekî ew çênebû yanî. Muslumanî bê her duwan nabitin, firandin bi yek tek mumkun nabitin. Muslumanî bê her duka çênabê. Muslumanetî bê îbadet û bê dawe û teblîx çênabê. Firandin bi yek pirtî, bi yek baskekî tenê ma teyr karê bifirê na. Baskek îbadet û baskek dawe, teblîx, cîhad. Bi emrê feenzir nebî dawe vekir. Ewel wî dawa heq li mala xwe kir. Bi emrê feenzir tê di sûretê Muddesîr de Rabbê Alemin dibê rabe ya Muhammed ey ewê ku xwe li pêçaye ya eyyuhel muddesîru ey ewê ku xwe li cila pêçaye qum feenzir rabe û hişyariyê bike bitirsêne. Dawe vekir. Ewilî wî dawa heq, dawa Îslamê li malbata xwe kir. Xetîca digel tev benatê Resûl dianîn şehadet wan Îslam qebûl. Xetîcayê û tevlî keçê pêxemberê me her çar keçê Xetîcayê yê pêxemberê aleyhîsselatu wesselam Fatîme, Zeynebe, Ruqîye, Umm Gulsum şehadet danîn û ewil Îslam qebûl kir. Elî, Zeyd û Sidîq Resûl şad kirin, Rîsalet Muhammed tam îqrar kirin. Hezretî Elî, di nav zaroka de Hezretî Elî û di nav koleyê azadkirî de Zeydê kurê Haris û di nav zilama de Sidîq, Ebûbekirê Sidîq, Resûl şad kirin, kêfxweş kirin, îman anîn û Rîsaleta Muhammed tam îqrar kirin. Yanî ewila ewilî ku îman bi Muhammed aleyhîsselatu wesselam anî, Diya me Xetîce ye. Ewil diya me Xetîce îman anî. Di nav pîreka de ya ewil Xetîce ye. Û pêşiya her kesî Xetîce anî. Peyra Hezretî Elî anî û Zeyd û Ebûbekirê Sidîq. Di serê rîsalet de emir hene bo hifz û tetbîq wan mu'min hewcena. Di serê rîsaletê de yanî di serê Resûltî û pêxembertiyê de gelek emir û ferman hene ji bo hifz û tetbîqat û emelkirina pê mu'min hewcedar in. Yanî mu'min hewceyî wê ne. Em bawermend em hewce ne ku em van emir û fermanê rîsaletê yê ku Pêxember aleyhîsselatu wesselam ji me re anîne em di heyat û jiyana xwe de tetbîq bikin. Yanî têxine Heyat û jiyana xwe de rojane heyat û jiyana xwe em pê derbas bikin. Yanî em ê ne dilmêj û rojiyê tenê de Muhammed ji xwe re bikine mînak û nimûne û ornek. Di hemû qada jiyanê de, di hemû rabûn û rûniştinê me de, bê di heyat û jiyana me însanan de çi derbas dibe, divê ku em hemîkî li gor Quran û Sinetê di çerçeva û çizgiya Quran û Sinetê de em bimeşênin. Di heyat û jiyana me de tîcaret heye. Belê, însan heyat û jiyana dinyayê bê tîcaret, bê danûstandinê nameşê. Êna xwe divê ku em tîcareta xwe li gor Îslamê bikin. Quran û Sinetê çi gotiye? Di heyat û jiyana me însana de zewac heye? Belê, divê ku zewac li gor Îslamê bê. Yanî zilam hevaltiyê pîrekê de bike, pîrek hevaltiyê bi zilamekî de bike. Îhtiyaca zilamekî bi pîrekê heye, pîrekekê bi zilam. Lê divê ev hevaltî di çerçeva Îslamê de bê. Tişta ku Îslamê musade nekiriye bi wî rengî zilam û pîrek bi hemê bi hev re rab û rûnin hevaltiyê bikin, Îslam vê qedexe dike, vê qebûl nake. Ê carna piştî vê zewacê berdan jî wê çêbibe, ew berdan jî divê ku wek Îslamê bê. Hiqûqê zewacê jî hiqûqê berdanê jî wek Îslamê ne weke qanûnê kafira yê Ewropayê ku ji Îswîçre û Almanya û Fransa anîne bi sedsala din em me de ne. Û niha van partî û seroka va qanûnên nû îdî derdixin. Di heyat û jiyana însanê de mîras heye. Yani hinekê bimirin ew mal wê bi hineka mênê. Mal wê ji kêre mênê ji kêre nemênê çiqas behrakê çiqasa divê ku em wê jî wek Îslamê bikin. Di heyat û jiyana me de xwarin heye. Ne wilo xwarina xwe jî em ê çi bixwin çi nexwin. Divê ku em weke Îslamê bikin. Di heyat û jiyana me de pere qezençkirin heye. Em ê pera bi çilo qezenç kin. Mesela bi faîzê jî dikarê pere qezenç kê, bi diziyê jî, bi hîla jî, di kêl û mêzînê de hîla bika. Bi wilo jî pere qezenç dibê, bi qumarê. Ev rê hatine qedexekirin, heram e, yasak e. Ema va qanûnê wey beşerî, va partiyê ku milet li pey wa diçê, va serok û mezinê wa partiya nê min in yanî ez axlebê însanan li pey va partiya ne. Elhamdulillah ji va partiya zî dûr im. Ê çi dikin? Serbest dikin vê nav wela bi qumarê jî, bi çikiyê jî, bi zinayê jî, bi faîzê jî dibe pera qezenç dikin. Ê ji vê qumarê faîzê kî feydê dibînê? Çend heb di wê dewletê de feydê dibînin? Sere sera bi milyona însanê xwe xwîna wa dimijin. 70 milyon însan, 80 milyon însan ji dişixulê, ji kê re dişixulê, ji çend heb zengîna re dişixulin. Bi nan û ziko dişixulin û ji çend heb zengîn û serok û mezinê dewletê û çend heb serekê derdorê wa. Ji va serok û mezinê wa îlahê sixte yê di meclisê de 500 600 heb wekîl wê ji kîsî Xwêdana asgerî ucreta wê xezîne, pere tê dikeve xezîna wa di wî bixwin. Meaşê asgerî ucretê, deh kîlometra di binê erdê de komir derdixê. Lipek zeytûna û qetek nanê bi komir û reş bûye, bacaneke tirozî ke wê bixwê, ew jî hormonî ne. Û awana wê çi bikin? Divê bila meaşê te Nanoziko bê têra kiriya te û cêrana te nekê, lê em ê meaşê xwe em ê du qat, sê qat, 200 300 milyar. Ya qey du mîda te, sê mîda te, çar mîda te heye ey serok û mezin û ey milet wekîlîn û ev îşçî mîdek wî heye. Qey tu çêlekê Hollandî ew ew çiwîk e. Ma pê şeş meha diçin û tên, çin û tên, xir û cir, xir û cir ka meaşê asgerî ucreta îsal çend qurûşka bavêjine serê. Ya tu dibê qey wê trilyona avêjine serê diçin û tên û çin û tên, çin û tên, çin û tên, xir û cir û ew sendîqa û ew başqan, ew civîn, ew toplantî, ev filan, ev bêvan. Em dibê ka wê çi kitlanê bela kin. Tê, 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 tê du qurûşka tavêjine serê. Û êdî pey ra zamê êdî tavêjine ser tişta. Feyda wî nema. Lê watê got bê di meclisê de em ê ka emekliyê miletwekîliya emeklî meaşê wa zêde bikin û em ê meaşê miletwekîliya başbakan cumhurbaşkanî em ê zêde bikin. Ya di nava pênc deqa de îf safî dikin diqedê. Hemû bi hev re ew partî 500 600 wekîlê di wir de ku hemû bi hev re muxalif in tu di mêzênê di mesela meaş zêdekirinê de hemû dibine yek. Ê ka heta niha hûn muxalifê hev du bûn. Lê ku bû mesela meaşzêdekirina miletwekîliya ya du sala miletwekîlîtiyê dike tiştekî nake. Ha li ser wa qoltixê ha li xwe digerêne, têr dixwin 500 600 texrîtê xwanê li ber wa ye. Zikê xwe dikine dahol. Du sala tiştekî nake. Û ji xeynî îdî perê ku ji îhala û mîhala û belediya û melediya û virde wê de hemû partî û ji xezînê ji xwe re dibin. Meaşê xwe deh qat sê qat dike. Ê law ev milet ev heqê we ye. A bila wilo li we bikin. Ma ne hûn wa dişêne wê dirê. Hûn wa dikine serokê xwe. Hûn wa dikine wekîlê xwe hûn bê dihera. A bila wilo bêne serê we. Hûn layîqê vê ne. Em jî dagirê we de dişewtin. Bila wilo li we bikin. Erê gelê temaşevana em ê li vê dirê weşana xwe bi dawî bikin mala we tev dava Allah Teala xêra we qebûl bike. Me di xêr û xweşî de Esselamu Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi Rabbil Alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e hemd û pesn herî jî Allahê re min û Rabbê Alemê.